Ev dem û hemî demên we xweş bin gelî guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya me mijarên ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Careke din dembaş, mijara xeleka me ya vê hefteyê xeleka pênca ji rêzimanên destpêkê. Di vê xelekê de cara çûyî em li ser li ser rêzimana Cegerxwîn bû ag û li li Bexdê çap kiribû di sala 1961 de. Bi rastî wek me cara dî jî da xuyakirin, çi di têgehên rêzimanî de û çi di têrmên rêziman de gelek şaşîtî tê de hebû. Yanî wek ku ti zima rêzimana erebî li ser kurmancî bi têrmên xwe ve wek divê bi kar bênê. Yanî meselen wek me got rakêşraw yanî wek ecar wel mecrûr aniye mudaf û mudaf îleyhê dibê palivdar û palivdêr palivdar al mudaf û mudaf îleyhî palivdêr ya peya wilo hinekî di kurdî de ne hewka di rêziman de yanî cî nagirê tîcarî Meselen es-sifa wel-mewsûf yanî hatiye pesin û pesindiraw bi awayê soranî jî yanî bi kar aniye yanî bi form di forma soranî de hatiye pesindiraw Teban dirust hatiye wek soranî lê em çi di kurmancî de ev yek nîne, ev rêziman nîne, bi vî formî nîne. Gelek peyv meselen wek teknav, bêşnav, sadenav, parçîmnav, komnav, demnav, cînav û bi vî awayî yanî têrmên wî ê rêziman jî ne hewqa yanî dirust in bi rastî. Hatiye jî Cegerxwîn meselen yanî di pênaseyên xwe de wa hûrbîn neçûye. Lewra xwênerê normal tê nagihê yanî qareekî normal, adî tê nagihê û xwênerê zimanvan jî pişt pê girê nade yanî. Eva han dibê kêmasiyek ji pirtûkê re bo nimûne di pênaseya wî a a zarawaya xwepêgir. Yanî xwepêgir yanî tiştek wek ana em bê yanî wî wî bi xwe aniye yanî meselen xortekî gernas yanî gernas tê wek xwepêgir li gorî ku Cegerxwîn ev têrim daniye. Bi vî awayî di rêziman de jî daniye. Cegerxwîn meselen cumle, cumle sentence bi îngilîzî li nik Celadet Bedirxan hevok hatiye, li cem Cegerxwîn peyv hatiye. Peyv niha ez bi xwe bi kar tênim, ne ez yanî bi giştî ez yanî timam jî êg di ziman de di di rêzimana kurmancî de dinivîsin hemû jî peyv wek kelîme ya word bi îngilîzî di soranî de wişe wişe bi kar tê, wişe jî peyv e. Lê hin car hin so hin zimannasnî soran carine gotina peyv jî bi kar tênin li şûna wişe, lê wişe bêhtir bi kar tê li nik wan. Yanî peyv hin car tê bikaranîn. Di yanî meselen. Di meseleyên morfolojî de nîne li cemê tiştek yanî çilo ziman peyvên ziman kertkirina wê li gorî morfêm neçûye li gorî tîpa û û kîte û bir yanî birge meqati'ê sewtî ê deng wilo Kertbûn li cemê yanî wek dibê birîna peyvê bi vî awayî hatiye. Meselen dibê gotin jî yan gotin yan ji kertekî daniye kartekê yanî kartekê kar di baran de kart kert kert yanî wilo ne gelkî dirust in ji ev peyvana hinkî wek aw, ard, aş, ax, al ev hemû jî yek kîte ye yanî. Ji du kerte dikarê bê yanî du kîte meselen bajar, baran dirust e. Ji sê kerte birî ve, bir î ve, si lî ve, rewan duz yanî vî awayî wî wilo daniye. Heye meselen ji çar kerte rahejandin, raqetandin vî awayî. Ji pênca meselen bi dar vekirin, bi jor ve birin, ji şeş kerte wek bi hev guherandin. Yanî wilo daniye. Ez bi rastî ji ve ev rêziman ne hewqas yanî bêtir nêzîkî yanî erebî wek divê bêtir yanî heye. Tê de yanî hewqas xweşik meselen Cegerxwîn wek berî niha jî yanî nav û kurin û tîp meselen çi ev çi hatiye çilo dibê beş yanî ana di zimanê îngilîzî de yê ewropî de be heye tiştek dibê parts of speech. Parts of speech ev yanî têrmeke kevne teqlîdî ye yanî klasîk yanî tê bikaranîn. Niha di zimannasiya nû de word classes heye word class yanî po wek polên peyvê yanî peyv tê polênkirin. Polênkirin yanî wek pol pol dibê çêdikin nû ev di çi de di sîntaks de jî û hem jî di morfolojiye de nû peyvên ziman ên ferhengê. Ev ferheng peyvên hanêkê her komek peyv beşek ji ji peyva çi di katîgoriya xwe de di rêziman de wek hev Wek hev yanî wek dibê reftarê dikin yanî kar dikin. Meselen em bê nav çi meselen di zimanê îngilîzî de nav yanî noun meselen the el tarîf ez dikarê bê meselen the pê ve bikê. Meselen the book the the apple. Yanî evaya tê. Lê em meselen peyva peyvek kar bê yanî fiil bê meselen em bê work yamel çêna dibê the the wêrga wêrgava wek nav ji ber ku wêrg hem hem kar e jî hem nav e jî her du alî ne bi xwe. Yanî di her du aliya de bi kar tê. Ev e ev çi nû mezê nû nav heye lê wek kurmancinek dibê lêker ez bi xwe dibê kar fiil yanî noun verb me sîfa bi erebî meselen heye ev e jî ev hemû herekî beşek e ji van peyvên ferhengê dikevê beşe meselen di zimanê îngê erebî de Van peyva dikine sê beş yanî sê cor peyv dikarê bêjî. Sê nav û kar û çi jêr dibê elherf bes ne qezawa tîp e wek gunha Cegerxwîn li vir daniye nav û kirin û tîp. Tîp çênabê tîp erebî de gotina herf Hem elf yanî herfa ebcedî ye jî û hem jî manek wêne a dîtir heye herf tê çi ew peyvên gi çi gi yanî li tenişta peyvên dîtir bi kar tên yanî. Wek meselen dibê hurûf cer. Aha li vir ana çi jî dikarê bê wek adat jî yanî dikarê bê yanî di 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 wê manê de ye. Ne û herfa ebcedî ye. Divê em vê nazanibin. Aha yanî li vir hatiye wergerandineke li gorî peyva ya erebî û di Eno di bala wî de eno herf di erebî de tenê herfa ebcedî ye. Na, ne tenê herfa ebcedî ye. Bi manek dîtir jî weke kelîme tê bi kar tê. Meselen wek bi mana adat, wek bi mana yanî herf di ji meselen herf tê wek pîk jî pîkê pîkê tiştekî yanî bi wê manê jî tê. Di vir de em tên li ser hin cegerxwîn, em werin li ser hin taybetiyên wî ne ji bo em gelkî dûvdirêj nekin, meselen Di hin di hin cihê dî de meselen Di meseleyên polênkirinê yanî polênkirin çi? Nû tesnîf. Tesnîf tesnîfa peyvê yanî ana di kurdî de hin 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 zimanzan dikine heşt hin dikin neh hin dikin deh yanî bi vî awayî meselen hin Doktor Ebdurehman Hacî Merûf Jimar jî jimar, mesela yek, du, sê, çar heye enî ev ev jimartin kiriye beşek. Ev jî bi rastî di baweriya min de ev ne hinkî hinkî ketiye bin bandora zimanê rûsî de ji ber ku wî doktora Rûsya standiye di zimanê kurdî de. Yanî zimanê bi zimanê rûsî jî xwendiye. Doktor Ebdurehman di di rûsî de di zimanê rûsî de Xuya dike jimar jî dikine wek beşek ji ziman, ji ferhengê. Di vir de cegerxwîn di wilo nekiriye. Cegerxwîn hatiye li gorî ereba çêkiriye. Ereb li gorî sîbewê wana û vir de erebên niha ê nû yanî ên bi ketin bin bandora Zimannasiya Ewropî de hinek ji wan yanî pirtûkên wa me ro dixwînê dibînê gi ew tên meseln dikine heşt, hin dikin heft, hin dikin neh. Yanî ew jî di vir de ne ne wek ên klasîk wek ên di rêzimana teqlîdî a Sîbewê wan e. Her çende a Sîbewê jî li gorî zimanê erebî dirustbûnek tê de heye yanî ew jî ne yanî li gorî erebî Bi rastî tesnîfeke me yanî maqûliyet tê de heye hinekî. Di vir de çi em tên cegerxwîn çi nûhatiye kurdî jî li ser wê yekê wek dibê polên kiriye pol pol peyvên ziman bi wî awayî çêkiriye ya polên kiriye yanî ev ev jî ne durist em dibînin. Di vir de meselen ana dibê elhale we herekat nihayet elfi'l. Mezê gotina hereke. Hereke ne hatiye hereke wergerandiye bi gotina tevger. Tevger hereke ye lê em tevger di çi di vir de di rêziman de ev hereka di erebî de hatiye ereba el hereke çi ev dengên bi îngilîzî dibê vowel dengên bi ereba vê dawî kirin saet yanî heye saet heye û samit heye. Samit û saet. Yanî ew jî hineka got es-sewtî û sakin. Hine yanî her yekî gelek ciha de her yek wilo gotin yanî peyvek mustelahek jê re didanî. Ev jî pê re yanî çi wilo xweşik liv nedihat jî ber got. Heta ana jî hin carna mustelahat nî. Ana îngilîzî di vê nehiyê de çi dikin? Çin ji xwe re peyvên yên îgrîqî wana tênin, zimanê xwe pê gelekî naêşênin. Dibê ne hewce ye em ê vayên peyvên ên xerîb meselen di îgrîqî de hene wana bi kar tênin. Meselen konsonant û vowel yanî hin car ji latînî jî tênin. Van terman di rêziman de bi kar tênin. Ji lewma meselen li vir tevger hereke, herekak çi tevgereke bi awakê yanî gerek meselen ana sora ew li gorî vêna tên bizwên û nebizwên bi kar tênin. Bizwên ew jî ji bizav e. Hene di kurmancî de jî dibê bibizive yanî bizav hereke ye. Yanî di heye dibê bilepije jî, lepijandin jî heye yanî ji lep hatiye ev ne. Ev jî di yanî di vir de meselen yanî tevger, bizav, bi bizwên, bizwên bêhtir hereketê de heye bi rastî, bizwên û nebizwên yanî her du peyv wek têrim baş in yanî yek baş dibînê. Li vir meselen tevgerên çi dawiya kirinê, tevgerên dawiya kirinê yanî di herekat nîhayet el fiil ev li gorî erebî çûye bi rastî. Ev têgeh, têgeha yanî a kurdî û ya erebî xweşik lev nayê ji lewma ez cegerxwîn di van mesela de xwezî xwe nexistibane vê meselê de çêtir bû jê re yanî. Li vir mesela niha li cem me lîsteyek lîsteyek ji peyvên rêziman yanî têrmên rêziman ku cegerxwîn daniye. Mesela li vir pirsek tê pirsek tê çima cegerxwîn Yanî ev rê çima peyvên rêzimana a Celadet Bedirxan bi kar neanî? Ew bi xwe cegerxwîn di hawarê de dinivîsan. Yanî ji hawarê belkî zan a çara bû, a pênca bû tê de der yanî dinivîsan heya dawî yanî tê de dinivîsan gerek cegerxwîn meselen çima ji a ji a Bedirxan çû hinek dî anîn yanî ev jî li cem kurda yanî çi ew e musîbeteke nû her yek dixwazê ê xwe baş e ê te baş e. Bêne xem nake. Lama bê divêt ew li ser ê wî jî bisekinê, çima ê wî dirust in yan ne dirust in. Divêt wê bidê xuyakirin. Gava tu bidê xuyakirin ne dirust in, ê te jî çilo dirust in. Divêt wê jî bidê xuyakirin. Her du aliya bidê xuyakirin, dûvre dayek zanibê gi tu ji çi ji wek dibê Ji prensîpeke zanistî wek dibê dest pê dike û ên ew lêkolînên ku berê yekî xwendiye yê li ser wa bisekinê dûvre yê karibê ê xwe vêje çi wek bi bi îngilîzî dibê justification yanî weke muberrîrat yanî hin sora caran dibê pasaw Pasawî yanî lê bikê nû tebrîrekê jê re bênê, tebrîreke gi zanistî bê, rêzimanî bê, zimannasî bê, bi awakî gi nû tiştekî durusttir ji ê berî xwe bênê. Ji xwe ev temen ev Ev karê hanêkê di destpêkê de karekî giring bû û yê şaşî gelek jî hebin xem nake. Ev hemû dibê çi bingehek ge em karibin yanî zimannasên nû tê de kar bikin û çi rê têrmne nû xweşik ge yek yek têrm li nav kurda de bi kar werê ne her Her parçek ya her çendek peyvekê bi kar bênin. Gi rêziman ji bo tu rêziman bixwênî tu li ku derê bixwênî tu wî rêzimanî xweşik fêm bikê tê bigihê û tu wek wêne binivîsênî. Gelî guhdara, gelî bîneran xeleka me îro bi dawî hat. Heta xelekek dîtir, mijareke dîtir hûn di xêr û xweşiyê de bimênin.